Em rêxistina jinê Kurd ê azad mubadere ji cem me bû û em rêxistinê jinê Kurd a em tev bibin yek em beyankê derxê muşterek ser dijî ev tiştê ku çêdibi ehsaata ku çêdibi û beyan ser qasîrata yanî ekter şî keçika emrê na 14 sal 15 sal yanî kufr û raj sîleh ra şer bik yanî Kengî emrê bû 18 sal, 19 sal, 20 sal ew ji heqê wê yî yanî şirîk heyata xwe xitiyar bike ew misteqbilê xwe xitiyar bike. Em dijî vê tiştî ne û me şand du munezematê din jî a Yekîtiya Star û a Sara jî her du jî hazir nebû ezerê wan çi bûn nizanim. A Star ez telefonê poştexilîm jî got got enwanê nas nakim min got ez ê siyarê bêm cû te tilkûyê. Em dibînin wek ke miletê min ê Kurd ino gelek penaberî çêbûye û tiştin hebûn hatin pêkanîn li ser jinê temen biçûk. Ev tiştaya hişt ku daxwaza diya gelek jê li me bê kirin. Em wek civaka sivîl kar dikin dûrî hizbayetî û dûrî siyaseta a ku tê pêkirin wek mujtema medenî em kar dikin. Me xwest em alîkarîkê em bigihînin van jina û wek dibêje îtminanê têxin dilê wan de. Ev tiştaya me wek bi namakê me dixwest em bişînin kesê ev ê mesûl di berpirs di van tişta de ku ev tiştaya şaşitî tê de heye ev namak nexweş dide li ser jina Kurd. Jina Kurd em dibînin namak gelekî mezin stendiye di hemû welatê dinyê de. Fe tiştekî wek vî ew ez dibînim wê namak nebaş derxîne ser jina Kurd ji ber ev dijî mafê ê mirovayê li hemû welatê dinyê ê kesê temen biçûk sewa em keç bin wila xort bin bên tecnîdkirin bi rastî ev tiştekî ne hedariyê ji me miletê me ke Kurd re.